Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ve bareke ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Ji fedl û kerem û qenciyê Xwedê Teala li ser me û ji rehma Xwedê Teala digel me kirî, eve ye destîriya daye me ku em muqabila wî bikeyn û li ber destêt wî birawestîn. Eger Xwedê vêya ba, eslen yanî bo me durist nedikir ku hema em muqabila wî bikeyn. Da me hêlîtin ne nivêj bo me durist dikir, bija ev nivêj ha çiya ferz bît, çiya sunet bît, çi nivêj terawîh bin, çi xeyrî wana bît. Bes Xwedê Teala emrê me bi nivêjê kir her ji ber me bi xwe, ne ji ber wî. Û Rebbil Alemîn melaîketê tey eslan, yanî melaîket gelek ji me mezintir in û berdewamê nivêjê de û belkî Xwedê Teala heta mihtacî melaîketa û nivêja melaîketa jî nîne. Îzen nivêj bo me bi xwe ye. Em în ku muhtacîn nivêjê bikeyn. Em în muhtacî hindê ne miqabila Xwedê Teala bikeyn rojane, belkî rojê pitir ji carekê jî. Elel eqel rojê pênc cara miqabila Xwedê Teala bikeyn, bo vê nivêjê bikeyn, da dilêt me aram bibin, da nefsêt me murtah bibin û yê heyî dê sunneta jî ke zêde barî van nivêjê te bû, da pitir nefsa wî murtah bibî. Ji ber hindê Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam Wextê nivêj kiriba da bêjte Bîlalî, Erîhna bîha ya Bîlal, yanî ey Bîlal me bi nivêjê mirtah bike. Û ma kî heye pitir yê mirtah bîtin ij kesekî ku ev kesê henê muqabila Xwedê biket. Yanî rehetiya kêşiya wî mezintir heye. Îzen tu dê çawa serederiyê digel Xwedê key? Eger tu li ber destê wî rawestiyayî. Rawestiyana li ber destê Rebbil Alemîn tameka mezin e hey. Û ez dizanim gelek ji xelkî evroke divêtin hest bi vê tama henê biketin wextê ku li beramberî Rebbil Alemîn et rawestîtin. Û ev rawestiyana henê rojê de dubare dibîtin çend car e. Muşkîle ev e ku her car hindî em têne nivêjê de em vê tama henê nabînîn. Lewma jî em dê çawa hest bi şirînahiya rawestiyana li ber destê Rebbil Alemîn kên. Em dê çawa hest bi şirînahiya miqabila Xwedê Teala kên. Sê dermanê tey, sê derman. Her kesekê bi kar bîn van dermanê tenê, Nivêja wî dê sax bîtin û dê welê êtin her wekî eve êkemîn car e nivêjê diketin. Jiyana xwe hemiyê de. Heta êkî ji wan kesayet ev dermane tetbîq kirî, dibêjin wellahî min hizir nedikir nivêjê ev hemî rehetî û hemî seadet û bexteweriyê ya tê de. Dermanê êkê ewil rêk ku tu hest bi tama nivêjê bikey, vêca çi nivêje hebîtin ferz bît, sunnet bît, ewil îlac û derman ev e tu berê xwedana xwe bo nivêjê biguhorî. Tu nesehkeya nivêjê wekî hema tişteke tu dê eda key, dê tişteke dê tetbîq key û xilas da bi dimahîk bihêy. Wacibeke dikem da neyê me ezab da. Ne, ne. Nexêr. Belkî dê çiye nivêjê çunkî tu heşt nivêjê dikey. Çunkî te divêtin tu vê nivêja henê mirtah bibî û aram bibî. Digel min be vê nimûne henê. Esil eve ye însan yanî xwarinê dixotin da bijîtin, da bijîtin. Ma ne wisa ye yanî bes pa evroke waqiîyen, waqiîyen ya wisa ye an ne? Yanî vê gavê wextê mirov xwarinê dixotin. Baş e însan bes xwarinê dixotin da bi tenê bijîtin? Mustehîl e. Yanî ev ê henê bes xwarinê bixotin bes hema da nemirît. Nexêr. Belkî dê bînî tamê û xweşiyê û lezetê ji xwarina xwe dibînîtin û wextê parî parî dikete devê xwe de. Xweşiyê jê dibîntin. Bija dê vî new'î kete nav vî new'î de û dê vê xwarinê diyel vê xwarinê de mij ket û bo çî de bes tamê jê bibîntin û dê bînî ewil car muqbîlata dê înîtin û paşî wecba reîsî û paşî dimayekî şirînahiyekî û fêqî yanî hemî ev tiştê yanî bû da tamê û lezetê jê bibîntin û ne bes yanî tefennûnê tê de diketin. Ne bes ber hindê da hema bijîtin, ne, belkî da tamê jê bînîtin. Baş e. Ha tu jî gel nivêjê hosa be. Nivêjê neke bes da ferz li ser te re bît, belkî hedef û armanca te eve ye da tu xweşiyê ji nivêjê bînî. Berê xwedana xwe bo nivêjê biguhore. Yanî pêdiviya her ruknekê nivêjê em tameka cuda jê bibînin. Tu nabînî bo nimûne her şe'bek û miletekê hebîtin rêkeka cuda ye hey da xwe mirtah bikin û nefsa xwe aram bikin. Bo nimûne xerib çi dikin? Mosîqeyeka hadi bi kar tînin elesas da pê mirtah bibin. Şerqil Eqsa bo nimûne hindek herekat û temrînatê diyarkirî Kartîn da rehet bibin û aram bibin ku bêne yoga û xeyrî wan e. Hindekî ji wan e wel'iyazû bîllah Eraqê dê bi karîn da rehet û mirtah bibîtin. Baş e em, em yanî boçî em wê bi kar neînîn ewa Xwedê Teala daye me subhane we teala û ew tiştê Xwedê Teala daye me çi ye? Ew jî nivêj e. Ji ber hindê Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam eger xeme yî bo çêbiba da nivêjê ket û mirovê îmandar Di nivêja xwe de wekî masî ye di behrê de, nevêtin derkevît. Ema ew kesê xuşû bû çênebî di nivêjê de, wekî teyrekî ye di qefesekê de, nevêtin tê de bîtin. Ji ber hindê jî min pêşniyareka bo te heye. Pêşniyarê min a bo te heye, tu evê nûke berê xwe deye min, pisyarekê ji nefsa xwe bike û di vê pisyara henê de yê rast û rastgo be. Vê pisyarê bike. Boçî ez hatîme nivêjê? Vê pirsiyarê bike. Eger êk vê pirsiyarê ji xwe biket, îhtîmal heye dê cewaba êkî ev e bî dibit ez tême nivêjê terawîha meselen, meselen ez tême nivêjê terawîha ji ber ku dua qunûtê tê de geleka xweş e. Baş e dua geleka baş e. Bes ev dua henê eger hedefa te bes ew dua bîtin hingî Wextê ku tu di nivêjê de hemî nivêj dê li ser te ya giran bît, kengî di duayê, kengî di duayê, nivêj dê bo te ya giran bîtin. Meselen eger yekê dî vê pirsiyarê ji xwe biketin, cewaba wî ev e bî dibêjt ez tême terawîha ji ber ku dengê filan melayê yê xweş e, dengekî xweşê heye. Ê baş e dengê ciwan û yê xweş yê metlûb e. Yê baş e çunkî xuşû'ê pitir bo mirovî di nivêjê de peyda diket. Bes ev e rêkek e ne hedef û armanc e. Eger tu ji ber hindê bêy, îzen pa wextê ku çî te rikû'ê dê nivêj ser te ya giran bît bo dengê xweş tê de nîne, wextê çî te sucdê dê nivêj ser te ya giran bîtin bo çunkî dengê xweş tê de nîne û çêdibîtin ewê rojê hema ew mela evê dengê wî yê xweş nehat bîtin, hema hevalê me nivêjê çi xweşiyê tê jê nabîntin. Bo çunkî evê henê ji ber dengê xweşê hatî, tenê ji ber hindê. Hindek ji xelkê diyê tey maşaallah ev kesê he dibêjî tu bo çî hatî nivêjê? Dibêjin ezê hatîm da muqabila Xwedê bikim. Ezê hatîm da li ber destê xweştiviyê xwe birawestim. Da ed gel wî baxivim. Da gazindêd xwe bi wî bikem. Da ew hewceyêd min hey bo bêjim. Da axiftina Rebbê xwe gulê bibim. Da gulê bibim ka Xwedê çi ji min divêtin. Meselen wextê îmamî xantiya Eyyuhellezîne amenû, gelî îmandara, ez jî îmandar im. Ka da seh kemê ka Xwedê çi ji min divêt, dê çi ji min daxwaz ketin. Ka nê Rebbilalemîn dê berê min ji çi dete paş, berê dê çi ji min xwazî da bikem, dê berê min ji çi dete paş da nekem. Wextê çime rikû'ê ez dê Rebbê xwe mezin kem. Çunkî rikû' mezinkirina Xwedê ya tê de. Ebdîniyeka mezin a di rikû'ê de heye. Sehkê tu xwe bo Xwedê Teala çemînî û riha te mihtacî vê ebdîniya henê ye ku ev rikû'a henê dê vê ebdîniyê bo te peyda ketin. Her însanekî ji me di nefsa xwe de, daxilî nefsa xwe de hewceyiyeka mezin a vê ebdîniya henê heye. Ebdîniyê biketin. Muhtac e tu ebdîniya Xwedayê xwe bikey da tu aram û mirtah bibî. Her însanekî ev fitreta henê ya heye. Wextê tu vê fitreta henê têr nekey, dê mîniyê dûdil, zî aciz bî, zîka karvedanê te pê. Heta hindek ji pirsiyarê ji xwe dikin, baş e boçî ez heriyê dûdil im? Aha çêbîtin hindek cara te ev hewceyiya ebdîniyê tijî nekiriye, ji ber hindê jî ev haletê heldefteyê peyda bûye. Rikû ebdîniyeke mezin bo Xwedê Teala tê de. Ên tu dibînî nefsa xwe temamî te ya têr kirî û ew ê rikû'ê bo Xwedê Teala dibetin, Rebbilalemîn mezin diketin, berevaniyê ji Xwedê Teala diketin, methê di Xwedê Teala diketin. Tu dê bêjî Subhane Rabbiyel Ezîm. Yanî Rabbê min yê mezin, yê dîr bîtin û yê paqij bîtin ji hemî kêmasiya. Hat rukû'ê de evî hestê henê ebdîniyê tijî bike. Êkiş bira gotî piştî ku ewî bi vî şekilê henê berê xwe da rukû'ê ku mezinkirina Xwedê ye û têrkirina hestê ebdîniyê ye bêjtin wellahî rukû bo min di dilê min de ji hingivîniya şirîntir lê hatî. Piştî ku ez muhawile dikem evê evî hestê henê vê hewceyîya ebdîniyê tijî bikem û têr bikem wextê ez çime rikû'ê tameka cuda hey temamen. Pişingî em da neqil bibîne sucdê. Ya Allah! Sucde şirîntirîn merhele ye û baştirîn cih e di nivêjê de. Erê wallah. Baştirîn cih di nivêjê de û şirîntirîn merhele sucde ye. Wextê ku tu çiye sucdeyê, tu bizane tu yê di nêzîktirîn nuqta de bo Xwedê Teala. Vija duayê te dê nêzîktir bin bo hindê ku qebîl bibin. Û tu dê daxwaziya key û dê daxwaziya key. Emma tehiyat xatirxwastin e û selavkirina Xwedê ye, selavkirina ser Pêxemberî ye sallallahu aleyhi we sellem. Wextê ku tu selava dike ser Pêxemberî aleyhi salatu selam, Rabbil Alemîn digehînî te wî di qebrê wî de. Belê, ewil car tu wextê dibêjî Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu we rahmetullahi we berekatuhu, Rabbil Alemîn van selawatê tenê digehîn te Pêxemberî aleyhi salatu selam di qebrê wî de di Medîna Munewwer. Û pişîngî tu di nivêja xwe de yê husa bî. Rikaeta duê, sêyê ya çarê û tu a dê husa bî. Û vêca piştî tu nivêja xwe xilas dikey, tu dê bînî piştî nivêjê tu gelek gelek bextewertir lê hatî ji berî nivêjê. Dilê te yê tijî bûyî bi lîqa û rawestiyana li ber destê Xwedê Teala. Şînwarê di vê rawestiyana li ber destê Xwedê Teala li ser Jiyana te dê diyar bin heta piştî vê lîqaa hene jî. Zehke inne salate tenha anil fehşai wel munker. Nivêj berê me dide te paş ji çi? Ji xeletiya û ji fahîşa û xirabiya. Aha nûke me zanî kanê ji ber çi yê di berî me xuşû bi wana nivêjê de peyda dibû û bo me peyda nabîtin. A eve ye bi kullî besate em dibêjin çunkî ewana hez dikir biçine di nivêjê de û hindîkî emîn em hez dikeyn nivêjê ji xwe vekeyn. Em hez dikeyn nivêj hema ser me rabît û xilas. Çunkî wan bi şekilekê dî berê xwe dida nivêjê ne wekî me. Îden eger tu berê xwe dana xwe bo nivêjê biguhorî wellahî tama nivêjê kullîyen Di dilê te de dê ête guhurîn. Dê ête guhurîn. Û dermanekê dî yê heye ku bo te xuşû di nivêjê de peyda bibîtin. Ez pê nahesîm kesek hebîtin ev dermanê henê bi kar îna bîtin û piştî hingî nivêja wî nehat bîte guhurîn. Ebeden ne zelam ne jin her kesekê tetbîq kir bîtin îlla bi temamî nivêja wî ya hatê guhurîn. Tameka dî ya jê dîtî. Ew derman çi ye? Di gel me bin di xeleka bihê de înşa Allahu Teala.